Belê erdhêj û peyama aliyên siyasî jî em derbasî Enqereyê dibin. Serokê Partiya Maf û Azadiyan Hakpar Duzgun Kaplan mêvanê min e. Silav bo te kekê Duzgun. Kek Duzgun destpêkê de dixwazim bizanibim tu bi xwe çûbû cihê erdhêjan jî. Hesta te, helwesta te, dîtina te li ser vê rewşa erdhêjê çawa ye? Êvarbaş Kekê Cemal, pêşî de ew ku ji erdhêjeyê de mirine ji bo malbata wan sersaxiyê dixwazim. Ew ku birîndar in şifayê xêrê ji wan re dixwazim. Niha Kekê Cemal wek ilimdar Tirkiye jeolekên ku nav û deng in ewan dibêjin dinyayê de cara pêşin e eynî rojê de du erdhêjeyê mezin çêdibe cihên cuda. Yanî ev ya carê yekemîn e, yek jî heft kîlometre binê erdê de ye. Yanî normal erd hêja 15 kîlometre, 20 kîlometre binê erdê de çêdibe. Ev ya jor de çêbûye. Ji ber wî şîddetî wî gelek zêde bû. Yek jî coğrafya gelek cihên deh bajar tesîr çêbû ev deh bajarê de. Yanî coğrafya jî jî fireh e. Yanî berê erdhêja çêdibû, zelzele çêdibû yek bajar an jî du bajara de niha deh bajar ser û bin bûye. Niha ez çawa bibêjim yanî mêr evî min ew ez gelek ciya çûm eynî rojê me qerar stand ez çûm Mêrsînê, Adana û rojek dinê jî Antebê, Maraş, Amedê gelek ciya çûm. Yanî psîkolojiya her ciya cuda ye kek Cemal. Mesela ez çûm Mêrsînê, Adana û çi dibêjin deprem zedeyên wan dibêjin yaw mala min îşkestiye xirab bûye. Psîkolojiya wan ev e. Tu diçî aliyê Islahiye Antebê dibêje ez dijim ya elhemdulillah. Û tu diçî Semsûrê dibêjin malbata min de du kes miriye sê kes sax in elhemdulillah. Yanî her psîkolojiya bajar cuda ye lê weka min çavê xwe dît rastî jî Kurdistan serûbin bûye. Ev bajarê ku erdhejê çêbûne rastî jî serûbin bûne. Niha dibêjin 36, 37 kes miriye bawer bike gelek jorî wî daye. Ev ya yek, yek jî Kekê Cemal yanî müdahale gelek dereng çêbû. Yanî zez gelek ciya heye du roj dinê hatin müdahale kirin, sê roj dinê. Wek numune ez bidim. Ew tîmên leşkerî ji Kurdistanê de hene herê mezin ev bajara de leşker derneket. Alîkariyê ew zelzeleyê nekirin. Û AFAD dibêjin. AFAD deh bajara de zelzele çêbû rastî jî personelê wî gelek kêm bû. Yanî müdahale gelek ciya dereng hatin. Ji ber vî mirî jî ez dibêm zêdetir dibe. Yanî çawa dibêjin hîn jî niha em ser bajara de xeber didin Kekî Cemal gunda nahiyeyê em xeber nadin. Hîn jî 12 roj e hîn jî alîkarî neçûye ev gund û nahiyeyan. Yanî merkezê de alîkariyê hene tişte ne lê gunda de tiştek hîn alîkarî neçûne. Spas bo vê bersivê kekê Duzgun ji xwe ji bo rewşa gundan yanî tê gotin li wan cihên ku erdhêjê rû dayî derdora 5000 gundan hene. Her pirsa min ew bû gelo destê alîkariyê qet negihişte wan gundan. Kekê qet nedihişt. Niha ev ya çi ye tu zanî kekê wek encam ez bibêjim. Devletê Tirkiye devletekî merkezî ye. Yani her tişt ji merkezê de Ankara'yê de emir tê dayîn. Yani ev ya ne çareseriye. Yani gelek ciyên ku bajara da alîkariyê dixwastin bikin digotin hîna emir nehatiye. Yani hîn jî 12 roje gelek ciyê hene ku yarmetî û alîkarî neçûne. Gelek insan ji bin bînaya da wisa bê evê hatine mirin yani. Ez nizanim çima wisa dibe. Yani ez wek encam dibêjim. Yani encama min çi ye ev zelzeleyê de. Devlet devlet gerekî desthilatdariya xwe belav bike. Her tişt ji merkezê de çênabe. Yani ev ya yek, yê duyemîn kekê niha ev bîna çêbû. Ev bîna gawa ku müteahhitek bîna çêbike mecbur e îzin bigire. Îzin ji belediye tê girtin. Yani ev bînana çawa çêbû? Kî îzin da? Wek tespît ez dibêjim. Niha müteahhitek bînayek çêbike karî wî çi ye tu zanî kekê? Karî wî 150 zaten xwedî erdê digire, 150 jî zaten masrefa diçe, karê müteahhit jî dukane ye. Û gelek ciya me tesbît kiriye ku eger dukanek wisa enteresant bibe gerekî kolonên van tune be. Gelek kolonên van hatine jêkirin. Bêkontroltî heye. Yek jî yanî em berî de jî dibêjin meselê kurd wek meselê milîtarîzmê ew ê dike. Milyona dolar û milyara dolar dide ji bo leşkerî. Yanî eger ew ya safî bike meselê kurd çareser bike ev ekonomî aborî jî dikare ev tiştana ji bo zelzele ji bo bajarekî modern çêkirina bajarekî modern dikare ev ê bike. Yek mesele jî kekê tê gengeşekirin gelek zarok hene bê malbat mane. Niha ewana kî derê ne, ewana çawa bê halkirin ev ya jî kes nizane. Kekê Düzgün her wiha dixwazim bizanibim Kekê Düzgün niha partiyên Kurdistanî ên li Bakurê Kurdistanê mesela di gihandina destê alîkariyê de bo mexdûrên erdhêjê çawa tevgeriyan? Niha kekê jî ji bo alîkariyê jî ev muşkil heye ji Tirkiyeyê. Tu nikarî wek partî alîkariyê bikî. Yanî ne tenê partî, belediye nikare serê xwe alîkariyê bike. Tu mecbûr î alîkariyê xwe bidî AFAD'ê, AFAD belav bike. Ê AFAD jî têr nake. Personelî wî tune. Yanî her tişt dewlet dest xistiye. Dixwaze tenê ew bi xwe bike. Em wek partî resmî em nikarin alîkarî. Lê ew ku vakif in yanî çi dibêjin komel û vakfan heye em ser wî de me alîkarî belav kir û gelek hevalên partiyên endamên partiyên me jî wek xwebaş belav kirin ev tişta da jî kar kirin gora îmkanên xwe. Ev meseleyê de jî pêşî de ez spasiya cenabê Serok Barzanî dikim. Xêrxwaziya Weqfa Barzanî rastî jî ji bo me baweriyek baş çêkir. Yani Kekê Düzgün, Kek Düzgün niha dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bi fermana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî her wiha Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê jî tîmên xwe rê kirin. Gelo yanî hîn ji destpêka erdhêjê ve ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî û Tîma Wezareta Tenduristî yek ji tîmên destpêkê ê ku alîkarî kirin. Li raya giştî ya Tirkiye Bakurê Kurdistanê ev yek çawa hate helsengandin? Niha kekê dengê te piçek zêde nehat. Min ev pirse ew ê nekir lê ez dikarim bibêjim. Yanî Kek Düzgün, belê, Kek Düzgün pirsa min ew bû ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî, Wezareta Tenduristî, tîmên tenduristiyê rê kirin. Li raya giştî ya Tirkiye û ya Bakurê Kurdistanê jî ev yek çawa tê helsengandin? Yanî ji aliyê Kurda de gelek tesîrek baş çêkir. Lê aliyê em bibêjin dewletê de mesela ew televîzyonek nîşan da xêrxwaza tirên ev yê xêrxwaza Weqfa Barzanî wek yarmetiya Katar nîşan didan. Tu zanî yanî ew ya gelek tiştekî xirab bû lê aliyê Kurda de rastî jî tesîrek baş çêkir yanî Kurd hesiyan ku birayên me quwet in û tên alîkariyên birayên xwe. Rastî jî ev tesîrek gelek baş çêkir. Ji vî alî de jî ez gelek spasiya Vakif dikim û taybetî cenabê Serok Barzanî ez dizanim ku tesîra wî gelek heye ser ev meseleyê de. Yê duemî jî Kurdistana Bakur de wek Vakfa Riya Azadî û Kurd Kavê Îstanbulê heye. Awana jî gora îmkanên xwe awana jî yarmetî kirin û gel hevalên me û spasiya wan jî dikim. Yanî çi ji destê me hat me kir. Lê me dikarûbû gelek tişta bike lê çi destê me hat em me kir yanî. Spasiya te dikim Kekê Düzgün Kaplan Serokê Partiya Maf û Azadiyan Hak-Par ji Enqere li gel me.